Ka em herine Şamê. Peyamnêrê Rûdawê yê nû li Şamê Dilxwaz Mihemed e. Çûye nava taxa Zorava. Taxeke Kurdan ya gelekî naskirî ye li Şamê. Yanî kêş kîjan Kurdî Şam bihîstibe yan jî çûbe Şamê 100% çûye Zorava. Xelkê wê taxê yanî xelkê taxa Zorava di xema du tiştan de ne. Yek Dîtina girtî wendayiyên xwe ya din jî yek rêziya aliyên kurdî. Rewşa aborî bêguman gelekî xerab e. Xelkê wê taxê weke hemû taxên din ên Şamê rewşa wan zêde ne baş e. Welatî neçar in di sê karan bi hev re bikin ji bo bikaribin debara jiyana xwe bikin. Raport heye, Aslife heye ya dilxwaz e lê temaşe bikin û yekemîn raport e ku di bultena me ya hefte diçe yanî li cem min bi kêmanî di vê bultenê de xweş çêkirê ew raport bibînin ka xelk çi dibêjin. Belê niha ez li taxê Zorava me li Şamê. Ev taxe taxekî kurdeşîn e ku xelkên di vî taxê de Kurd in ji xelkên Rojavayê Kurdistanê ku hinek jê ji mêj de û hinek jê di van wextê nêzîk de berê xwe dane vî taxî û akinciyên vî taxî ne. Wekû Rûdaw me xwest em werine vî taxî û rewşa hawelatiyên Kurd di nava vî taxî de bişopên em bizanibin di çi rewşekî de ne û çi peyameke wan heye ji bo aliyên siyasiyên Rojavayê Kurdistanê. Li vê dixwazim yekser herme dev. Hinek hawelatiyan li vê derê ku ez bizanim di çi rewşekî de ne û çi rewşa we bi çi şêweyekî birêve diçe. Mamoste ger ji te re vê pirsê bikim wek hûn Kurd, Kurdên Şamê çi hûn çi di rewşekî de ne, rewşa we çawa ye? Xwedê rewşa me em nizanin niha wedayê me yê bê çê. Me divê Kurdê me yê Rojava hemû bin yek û yekîtî neqeba de çêbê daxwaza me Zorava tiştek ser me nîne û xela ye û giran e tişt giran in û meîşet giran e û Xwedê meîşê feqîra bê. Baş e. Tu bi xwe çi karî dikî li vê derê? Xwedê ez bi xwe betal im. Ez betal im. Şole me heye Şamê min mehelê xwe min dane. Dikarî rewşa xwe birêve bibî? Arîkarî heye ji derve ji me re tê. Destê te sax be mamoste eger te li vê derê ez vê pirsê ji te jî bikim tê çawa rewşa xwe li vê derê derbas dikî? Bi Xwedê li vê dê em jî weka va emiya û em jî weka berê elhemdulillah em jî însankî muwezif in û em dişixulin mehelatê me ne û dimeşin û wed'ê me baş e yanî û yanî wed'e xweş e û tiştekî wilo nîne û. Te behsê kir te Fermanberî, mûçeyê te têra te dike heta taliya heyvê? Bi Xwedê têra me nake, ez însankî mewzûf im, ez jî dişixulim, mehelek ji xwe re vekiriye û em zorê yanî weke gotî zehmetî heye piçikî îdariyê şixul dibe û înşallah wê yanî dibînê baş bê. Li gorî te behsê kirî, ez dixwazim vê pirsê jî bikim, hûn peyama we ji bo aliyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê çi ye? Bi Xwedê em dixwazin îro em Tev bibine yek û tev bibine yek yanî ev daxwaza me sehêka ye em yekîtiya bînin werine weke vê qealemê werine vê dê em jî xwe bidine xwayîkirin enca em jî miletekî hene îro li vê derê û em ev daxwaza dilê me ye em sehê dixwazin inu bine yek bine yanî weke xwediyê îştixalîkê rayekê ji weke vê qealemê inu em jî hene miletekî li vê dê mewcûd in û çavê me li vê çikê ye û ya dilê me ye. Ew şîn xêr hatin ser çava hatin. Xwedê em dixwazin bibine yek ev hêviya hemû miletê Kurd e. Yanî me hingî zilm dîtiye hingî me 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 tiştên nexweş dîtin di dema vî vî nizama ha de. Di birayê min li halê xwe li hemeyê bûn tiştek nekiribûn ew girtin hatine kuştin. Xuya nakin. Yanî rast e zilm bi ereba jî bû bes bêtir zilm mebû. Îro bi Xwedê xwe ta ku ev Kurd nebine yek û new nevir û dawa heqê me nekin. Gunhê va zaroka sukra wa de, ê cîwa sukra wa de, ev pîre biya sukra wa de, ê sîwiya sukra wa de ye. Yani gerek e ne ji ber xwe be, ji ber va sîwiya, ji ber va pîreka, ji ber va va kesê ku çûn. Îro divê bibine yek. Bibine yek ji ber ku firset ji wan hatiye ku vê firsê îstiqlal nekin, ev firset çû. Nema her roj ev firset ji wan nayê. Dinyayê de firsek tê divê vê firsê îstiqlal kin. Nema weke berê in wela dibêjin divê divê Kurd di şer de qewîn bes xweda de zeîf in. Yaxî bibe hûn ereba disamihên, hûn dijminê xwe disamihên, hûn hemû kesî disamihên. Yaxî hevdu bisamihên. Hema çar roja lew werin werin heqê xwe pê bêrin dîsa vegerin. Û ya dila dila de herkî li mala xwe bê dîsa û nikaribin yaxî rê bidin misteqila bera bera xwe bidine pêş yaxî. Ber nava de hebin, ber misteqil nava ber hineka aqil nava de hebin. Yanî vî aqilê berê bi vê re niha nake ya berî vê ketina wî nake piştî ketina wî bixêrîn. Ew aqil gereke çûbe aqilekî dî ketibe serê we de aqilê xwe bixîrîn. Ewil şî ser çava hatin ser sera hatin. Bi xwedê peyanê me û daxwazê me gişî miletê kurdî destpêkê yekîtiya. Gava em ne yek bin em ne tiştek in. Betîbar em miletek in û hêzê me hene, quweta me heye, bajarê me nefta me heye, gaza me heye, kahreba me hemû tiştê me ji mintîqa me ye. Gava îro berê xwe bidine Şamê em ne yek bin em ne tiştek in. Û di vî wextê hazir de gava yekîtiya me nebe tiniya me ye. Û heta di vê nerîne ha dê ser vê nûmena ha jî pîrekek hate cem min hate mihel mihelê min ê xiyata heye hate cem me yanî bi gazî bi girî pîrekeke kurd hatiye cem me digirî em hêvî ne ji we yekîtiya kurdî dengê me bigihêne miletê me birayê xwe çi kesê me yê kurd em tev de bira ne. Gereke îro di vî wextê ha de em siyaseta in wela hizbîtî em serê xwe biavêjin. Divê em îro li miletê xwe vegerin. Em gava ez berê xwe bidime Şamê bê milet im ez ne tiştek im. Ez bi dengê miletê xwe ez tême Şamê bi dengê kesê serbixwe, kesê hizbî em bad kine tevdeka in û yekîtiya me kurda hebê. Û kurd gava ne yek bin di vî wextê ha de. Yanî qet bahwer ba îro firsat ji me re hatiye gava vê firsatê pêk neênin ti car em nebine yek û yekîtiya me ku nebê jî ê nebûna me hebê em ti carî jî hinekê bê kurd hebûn û hinekê bê nebûn jî û spasiya qenata we dikim û saeta we xweş bê ser çavê me. Her sax be înşallah gelek spas be ji bo te. Belê ev bi giştî rewşa kurdên ku di vî taxê de bû weke me Guhdarî wan jî kirî ew jî daxwaz dikin ji aliyên Kurdiyên Rojavayê Kurdistanê ku destê xwe bêxin destên hev de, şandeke bihêz çêbikin, werin Şamê digel ev îdareya ku niha li Şamê heye, ev îdareya nû heye, mafê Kurdan biparêzin. Ev peyamnêrê me yê nû dilxwaz bû ji Şamê tiştekî xweş hazir kiribû, dest xweş.